Destpêka sala nû li heyva yek heta dumahînka heyva şeş 479 rîdanê hatoçoyê hatine tomarkirin. Seranserî parêzgeha Duhokê, Zaxo, Akrê û Amîdî û hemî navçeya bi xwe bidigirtin. 316 lêkdan, 58 wergeriyan, 11 şêlan, 81 rîdanê lêdanê, dîsan yek rîdana sotinê. Mixabinî ve 45 kes sal encamê di van bûyerê trafîkî giyanê xwe ji dest daye, 20 kes regezê mêr û 25 kes regezê nêr. 507 kes birîndar bûyne, 374 regezê nêr, her wesa 133 regezê mêr. Moletên lêxorînê ev ê hatine dabeşkirin li şeş heyvên derbasborî li ser şofêran 4099 mohlet bûyne, ji wana 1268 regezê mê bûyne û 2831 regezê nêr bûyne. Plana Rêveberiya Tûçna Parêzgeha Dokê di çarçoveya backgroundê Wezareta Navxwe hemî karmendên hatoçê di amadebaşiyê de bin, bo wê yekê giyanê hevwelatiya parêzin ji şerê cadê û tundûtîjiya trompêla. Li hemî trafîklaytan dê polîs hazir bitin, ho bên vekolînê dê kevne di xizmeta welatiyan de, efserên çûna ser rîdana neqişkêşên trafîkî dê di ber hev bin. Li cihên yariyên zaroka dê polîs hazir bin. Kamîra û radarên zêrevanî dê kevne di xizmeta welatiyan de da ku rêgirî li ber sîngê wan şofêra bête kirin, ev ê lez hajotinê bi kar tînin di biyavê şofêriyê de. Cihê amajepêkirinê ye, her trompêleka bête hecîzkirin yan jî bête desteserkirin nayête berdan heta cejn bi dawî bêtin.